Belê temaşevanên birêz li ser vê yekê radiwestin. Niha birayê Mihemed Silêmanî ku ji aliyê Asayişa PYD ve hatibû girtin, hatibû desteserkirin, hat zindanê PYD de ye. Birayê wî Henîf Silêman bi awayekî rasterast tevlê me dibe. Birêz Henîf hevdema te baş be. Vedigerin destpêka desteserkirin û girtina birayê te ji aliyê PYD ve. Birayê te eşkengî hat girtin, dema ku hat girtin li kwî derê bû, bi çi awayî hat girtin û tu ji me re bêje hûrguliyên zêde di vê derbarê de tu bidime. Birêz Henîf kerem bike ser çava. Êvar baş, min dubare bike qusûrê av ke sewt qetişî min gelekî fêm nekir. Eger em ê vegerin destpêka desteserkirina birayê te ji aliyê PYD ve kengî hat girtin ji aliyê esayîşa PYD li kî derê bû dema ku hat girtin bi çi şêweyî hat girtin sedem çi bû ku ji aliyê PYD hat desteserkirin û zindankirin kerem bike. Belê belê birayê me di yekî mehê de yekî vê mehê de hat girtin destî sibê bi çar seyaran û dehan çekdar. Hatin dey sibê ji mal birin çûn. Tehme tune ye, em nizanin heta a vê saetê vê deqê em nizanin ji bo çi ye. Heta niha normal e. Badî şeş rojan em pê hisiyan ku misteşfê de. Mewzûyê wî dil e û nefes teng bûye. Me pirsî me got weda durum ku tişt xeber nedane me tişt tişt yanî em nizanin çi ye. Baş roja roja duşemê kerem. Belê kerem bik. Bêj. Danzdehî mehê riya duşemê xeber ji me re hat no taban di qenewat me hane em nikarin keşf bikin ku birayê me tearûda îskencake pir pîs bê hovanî bê. Batê wî emakinekî hesas hatine şewitandin ava ker û agir mubaşereten bi rê çar însana mulesat da. Em vê derê de em man heyrî. Me heta roja hîro tehme tune ye. Heta wê deqê tehme tune ye. Heta niha dîsa tehme tune ye. Ji bo çi ev birayê me, ji bo çi were girtin, ji bo çi were şewitandin û bi vê îskencê. Gelo heta ku vaya were şewitandin, çiqas zilm lê bê, çiqas êşek lê bê, çiqas pêlandin lê bê ku gihîştê merhaleyê şewitandinê ye. Birêz Henîf, beriya ku hûn bibihîzin vê xeberê ku kurê we hatiye eşkencedan, hatiye veguhestin ji bo nexweşxaneyê, di wê fetrê de serê mehê hatiye girtin, piştî 12 rojan we bihîstiye hatiye eşkencedan, tezîbkirin. Yanî dema ku we seredana PYD dikir, îtîraf kirin ku ji aliyê wan ve hatiye girtin? Ji bilî ku ji bilî ku ji ber negotin ji ber çi hatiye girtin? Îtîraf kirine. Na na ji me re negotin ji bo çi hatiye girtin. Ewil ku birin çûn got ev kê bibin herin mesela kê tehqîq bikin. Ku tişt nebe wê em ê berdine. Bazî du sê rojan berdine. Ji mucered îcra rûtînê ew tehqîq e. Bi debit me nizanibû wana çi got. Birê me ehlê me diçûn lê dipirsîn digot niha tehqîqê de em hûn nikarin bibînin. Bazî wê xeber dane wan birê lawê we di misteşfê de. Cara dawî ji wan re gotibû no vaya qesta re û dil pê gerek e. Û teklîfa emelîya wî werqasî heta werqasî fî hal rasûl be werqas dikelfe û fî hal normal be werqas dikelfe. Baş. Û nexweşiya dil vê re ye û birayê me jî ti nexweşî vê re tune bû yanî. Belê. Piştî ku Birêz Henîf piştî ku we bihîst hatiye eşkencedan ji bo wî meşfê hatiye neqilkirin, hatiye veguhestin. Rê nedan we ku hûn kurê xwe bibînin? Tu birayê xwe bibînî yan dayika te, bavê te, kesek ji malbatê. Hûn bizanibin ji nêzîk ve hûn wed'ê wî bizanibin, wed'ê wî nî sehî. Rê nedan we. Wed'ê wî sehî heta tu bibînî xwişka delal mamoste heta tu bibînî di bin hiraseke muşedede kes nikane deng bike. Ez nikarim van yanî ez nikarim tiştekî bêjim leno tiştekî madûm tune bes xeber dane wan got misteşfê de ji bo dil negot ji bo îskencê. Aîla me negot ji bo îskencê. Ji me re xeber ji hindinî wan de hat ku ev ya bi vî rengî, bi vî rengî, bi vî rengî lano ku ehlê me nizane tefasîl çi ne. Û birayê me wextê kes wî dibîne bin hîraseke muşeded wî carek tek deqak wî dibîne. Ya jê re betaniyê dibe ya jê re xwe peran dibe darê. Bi îtîbar heta îlaca wî peran e. Pera ji we distînin. Yanî îlaca wî heqê heqê îlacê ji we distînin? Yani heqê derma heqê dermana standin û heqê emeliyatê got welqas dikelifê welqas dikelifê fî hal dilê wî wilo bixwaze taban dilê wî tişt tune birayê min jî ne Çi qas teklîfe kiriye? Çi qas teklîfe kiriye? Çi qas teklîfe kiriye heta niha mualaca wî? Xwişkê ez niza ez nizanim wa reqemê nikanim aşkere yanî bîm çi qas e leno tefasîl cem min tune ne bes heqê dermanê wî ehlê min dikê. Ê baş, baş nabêjin yanî hûn berê xwe didin nexweşxaneyê, ew kesên ku hîreseta wî dikin, hûn li gel wan axaftinê dikin, hûn pirsyara dikin rewşa wî çi ye û ji ber çi hatî nexweşxaneyê. Yanî birayê te beriya ku were zindankirin, were girtin ji aliyê PYD'ê ve ne nexweş bû, tu nexweşî pêr tune bûn. Mamoste yanî tu tesewir bike bi vî rengî were girtin. Badî 12 rojan tehma xwe tune bê û ev ya vê îskenceyê bê û va ema kirî wî hesa şewitên û heta niha bê tehmet. Yanî kê çawa misteşfê vê re teamul bibe ew li hirasê xwe ew li hepsê kê çito bi ehlê wî re teamul bibe. Yanî heta niha heta niha wek tiştek xiyana nebîye û ne ebeden ne ey tefsîl em nizanin çi ye. Ji bo çi? Çawatê wî heta kur e, nexweşê wî heta kur e, mişkilê wî sehê heta kur e em nizanin. Baş, hûn wekû malbat we daxuyaniyek ji bo diyarkirina çarenivîsa kurê we ji bo ku bizanibin rewşa wî di hundirê nexweşxaneyê de çi ye, rewşa wî bêhtir têk neçe. Banga we yanî hûn çi dixwazin? Dirya arkir hûn dengê xwe digihînin kê? Taban ji misteşfê niha derxistine û misteşfê şekil daîm nadima û heta birayê min hatî girtine sê car çar caran birine misteşfê û vegerandine ji bo çi em nizanin. Şewatê wî heta kê derê em nizanin. Da nîdaa me beyana me ji bo ey însanî welatparêz, kurd, şerîf, musteqil, Ehzabê Kurdî, Munezematê Hiqûqil Însan, Cemîyatê Hiqûq Însan dibê herin vî birayî me bibînin. Wed'ê wî fehm bikin. Çi dûrûma wî bi de bi çi dûrûma wî ye. Em bi tirsin ser mesîlê birayê xwe. Belê. Belê. Birêz Henîf, bes ez xwazim ji te tekîd bikim careke din yanî beriya ku birayê te were girtin ji aliyê PYD ve tu nexweşî pêr nebû bi taybetî nexweşiya dil nexweşiya dil pêr hebû tiştek ji ber ku got gotek heye tê gotin nexweşiya dil nexweşiya dil pêr heye bes ji me re tekîd bike. Birayê min berî di hepsê keve birayê min temenê wî 40 sal e wek dîwarekî ye. Belê. Birayê te zewac kiriye, xêzandar e, zarokê wî hene. Rewşa malbata wî? Birayê min birayê min birayê min zewiciye, çar zaroke xwe hene, du xort û du keç. Belê. Rewşa wan çawa ye? Xwedê du zehmet e. Gelekî zehmet e. Belê. Yani tu tesewir bike mamoste di Îda Qurbanê hat û ev bavê wan mesîrî wan nebêliye û exbaran diha bêlikirin ev ji îskenca bê yani tu tesewir bike ev jina ev zarokan ke duruma wan çawa. Belê. Em jî hêvî dikin ku birayê te zûtirîn dem de were serbestberdan ji aliyê PYD'ê ve vegere nava malbata xwe bi kêf û xweşî. Zor spas ji bo Henîf Silêman birayê Mihemed Silêmanê ku ji aliyê PYD'ê ve hatiye girtin û heta niha li cem PYD'ê. Zor spas.